Temaşevanên hêja me bultena xwe dewam bikin. Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê ji bo nîqaşkirina komxebatên an jî kar û xebatên ku pêk anîne civîna xwe ya salane li dar xist. Xelkên bajar, nûnerên komîn, sazî û desteyên rêveberiya xweser beşdarî civînê bûn. Şaredariyê di civînê de projeyên xwe yên îsal cîbicî kirine, şîrove kir û behsa sedemên cîbicîkirina hinek projeyan jî kir. Her wiha şaredariyê behsa projeyên xwe yên sala bê jî kir. Civîna me îro bi komînata re yî, mecalisa re yî, bi milet re yî, muesesata re yî, ehzaba re yî. Çi karê belediyê di em rapora xwe a senewî diqedimînin, em rapora xwe yî a malî, çi karî em pê rabûnê em ji milet re diqedimînin. Gelek astengî û wek dibê bi me re derbas bû, hinek şaştî jî bi me re derbas bû. Avaya bi hevdû re em û milet ji bo em ser bisekinin ji ber beledî perçak ji milet e û her du jî hevdû temam dikin yanî wek dibê hevdû temam dikin çi pirsgirêkê ê bi me re derbas bûnê gelek astengî bi me re derbas bûn xastin ji aliyê paqijiyê de ji ber emalê me hindik bûn aliyatê me aliyatê me hindik bûn. Têra vî bajarê gişî nedikirin. Me qismê ê paqijiyê me dan mutehidîna ê cenûbî û ê şerqî. Ma tebeqa waya îja tedî wek belediya Hesekê pê rabû. Şu'bet Hîmayet.